Cê daxê el vî welatî mameleka siyasî gel xelkê Kurdistanê tê de kirine. Eger ne pêwîst ne dikir tu bi siwalê li min bikî û ez cavê bidime te. Me ew iltîzamatê ser hikûmeta Herêma Kurdistanê babetên neftê yê çareser boy babetê tewtînê ew dibêjin em dibêjin hejmara min ya çareser boy babetê dahatîna newtî ye biryara hey mangane 120 milyara em teslîm kin hîç kêşe nemaye û dîsa me yasayeke yasa bûdcê êkî êk ta so êkî 12 2025 em me kara faal hemû hewlatiyê xelkê Iraq dê sodê lê wergir pêwîst e hewlatiyê Kurdistanê taybetî mûçexor jî îstîfadê lê bikin sodê lê wergirtin mameleka siyasî netekirin ew mûçê mayî bête serf kirin. Çaverê bikin mûçeyê heyvanê. Ekîd em ê hewl didin û em bêumêd nabin çunku heqê xelkê Kurdistanê ye û em dê berdewam fişarê kin û şerî jî bikin û xema Kak Mesrûr ya helgirtî ku berdewam rojane ser hêlê li gel hemû layekê bûn dê ew mû ne tenê moçê mangî ne moçê mangî dijî dîvda bên. Eger mameleka siyasî li gel me neyê kirin, qetil me neyê kirin pêwîst nedikir eslan heta nûke gîro bûye pêwîst nedikir em gîro bibin.